Şefîq bavê Re'd nikarî jê hez nekî bi rastî. Min ew nedîtiye lê kêfa min gelekî ji wî camêrî re tê. Hunermendekî gelêrî ye. Têra xwe dengxweş û hêja ye. Xezîneya folklora kurdî ye. Bi taybetî folklora herêma Cizîrê û Mêrdînê. Em hernê bavê min. Straneke wî ya bi navê Edla ye tê bîra we. Çi straneke xweş bû bi rastî. Min berî werim lê temaşe kir bêhtirî milyonek kes li ser YouTubeê lê temaşe kirine. Cemedaniya wî û kenê wî di ber stranan re hunermendekî delal, bejinzirav û bilind tîne ber çavên te. Klîbeke nû çêkir, tê de zarok û xelkê gundê Tobiz yê gundekî Amûdê ye tê de dilîzin. Ew jî straneke gelêrî ye, Seydê ye. Gotin û awaz, awaza wê stranê Yusufê Çelebî rehmetî çêkirina Îsa Ferhan derhêneriya wê kiriye. Cejn nêzik dibe, hewl didin di dawiya her bultenê de bultenekê de tiştekî soft ji we re pêşkêş bikin, bira hinekî kêfa we were. Lê temaşe bikin, binêrin Şefîq bavê Re'ed çawa çêkiriye. Gelekî xweş bû. Mala te ava te van tiştên xweş ji me re pêşkêş dikin. Ez dizanim li Rojavayê Kurdistanê bi îmkanên pir kêm, bi derfetên pir kêm tiştên ewqasî mezin û hêja çêdikin û pêşkêş dikin. Mala we jî ava we temaşe kir. Heta sibe saet heft.